Projeya Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ji bo vegerandina xelkê Sûriyê ji bo Sûriyê çi ye? Erdogan dibêje milyonek penaberên Sûriyê li gorî projeyê wê ji Tirkiyê bêne derxistin û wê wan vegerînin Sûrî yanî wê wan li Sûrî bicî bikin. Hejmara kesên ku li Sûriyê werin bicî kirin jî li gora projeya plana Erdogan milyonek kes e. Proje li 13 herêmên li ser sînorê Tirkiyê û Sûriyê têne bicîkirin lê di nava axa Sûriyê de ne di nava axa Tirkiyê de. Pirraniya wan navçeyên ku wê ev proje yan jî ev mal, ev xanî lê werin avakirin, pirraniya wan li ku derê ne? Li Ezazê, li Cerablusê, li Babê, Girê Spî, Serê Kanî û hinek herêmên din. Ev cihên ku hûn dibînin hemû di bin destê Tirkiye û çekdaran de ne. Ew çekdarên ku Tirkiye alîkariya wan dike lê xaka Sûriyê ne û di dever ji wan Rojavayê Kurdistanê, Girê Spî û Serê Kanî ne. 500,000 penaber yanî nîv milyonek penaber heta niha ji bo Sûriyê hatine vegerandin. Ev Tirkiye vê yekê dibêje. 57,306 xanî hatine avakirin yên ku edî temam bûne ji bo penaberan hatine avakirin û gelek ji wan lê xelk lê hatine cîkirin. 77,000 xaniyên din jî wê hîn bêne avakirin yanî proje ne di planê de ne. 50,000 malbat hatine bicîkirin li wan cihên ku hatine avakirin ji aliyê Tirkiye ve. Ev hikûmet dibêje. Lê yan jî Serokkomariya Tirkiyê û Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê wî welatî dibêje. Lê medyaya Tirkiyê tiştekî din dibêje. Medyaya Tirkiyê çi dibêje? Dibêje milyonek û 500,000 penaber wê bêne vegerandin. Erdogan dibêje milyonek lê medyaya Tirkiyê dibêje milyon nîvek yanî 500,000 kes hîn zêdetir in. Dema cîbicîkirina projeya ku hatiye plankirin di navbera 15 heta 20 mehan de ye û her wiha wê 200,000 xanî bêne avakirin, wê 51,860 xanî ev yên ku edî temam bûne hatine avakirin yani ji projeyê derketine edî temam bûne. 44,853 malbat li wan malên ku hatine avakirin hatine bicîkirin û 63,167 xanî jî nû têne avakirin.